Dem baş ji bona her însanekî baş. Gelek cara got ji hinka pirsê ti bê ma pêşiya beşeriyetê ji kê bûn? A bê bavê beşeriyetê û dayika beşeriyetê Adem û Hawa bûn. Adem û Hawa çawa çêbûn? Pêşî Allah Teala ji xwe re fikirî got çawa bikim gozê Adem kiçîk. Ademek da. Allah Teala nikarîbû Hawak di ji axê çêkê. Ji goştê yanî ji parsiwê Adem yanî ji laşê Adem Hawak çêkir. Yanî nikarîbû nabê beşer ji xwelî ye ji axê ya. Nikarîbû ji wê axê Hawakê çêkê. Ji parsoyê Adem Hawak çêkir. Û Adem bi parsoyê xwe re raza û zarok çêkir. Û zarokê Adem xwîşk û bira bi hev re zewicîn, zarok çêkir. Yanî Adem ez karim bêjim tecawizî bi xwe re kiriye. Yanî îxtîsab bi goştê xwe re kiriye. Zinêkarî bi goştê xwe re kir. Û zaroyê wan zinêkarî bi xwîşkê xwe re çêkir. Merema min li ser çi ya? Wexta ku hûn van gotina dibêjin, hûn bê wela însanekî heşe bûka xwe zinêkarî kiriye. Însanekî keça xwe zinêkarî kiriye. Însanekî bi jinama xwe re zinêkarî kiriye. Bi xaltîka xwe re zinêkarî kiriye bêguneh. Ev ya vî çawa ev zinêkarî kiriye? Ê kuro wekî wexta ku hûn li ser xwe deynin bi în û Adem bi xwe zinêkarî bi xwe kiriye û zarwê Adem zinêkarî bi hev dire kirina. Hûn çima mînin ecêmayî wexta ku hûn carna dibînin hûn dibînin ku însanik vê demê zinêkarîye bi hev dire dikin. Ma wî Allahî nikarîbû du Adem û du Hewa bidê û her du Adem û her du Hawa bi hev re bizewicin û her du her çar zaroka çêkin û her yekê zarokê xwe bidin hev du bi hev re bizewicîn û beşeriyet zêde bê. Vê cevan xûrafatê vala û ew Allahî got nikaribê çar xulî çar mexlûqa çêkê û mexlûqek çêkiriye got zinêkariya xwe kiriye. Û ji wê zinêkariyê jî zinêkarî berfereh bûye û beşeriyet gora ku dibêjin ji wê zinêkariyê û ji ava zinayê ne êm bixwazine kurê Hawa û Adem in. Ji ber ku ev exlaqê pîs ne mir heye û ne serê min heye. Û ber ti kes nebê wela bavê te yan pîrka te Adem û Hawa bûn. Na birayê min na na. Însanê zinêkar birine bav û pîrkê û kalkê min bin. Xwedê nekê. Silav û rêz ji bo ne her însanekî birêz û yekê werê van gotina û van çîroka ji hin kara bêje û hinê lê bihisin. Bêje ê go lê dihisê hin jê xwendevan in, hin jê zanin a, hin jê museqef in û kevê serê wan û bawer dikin. Niha hin kê ji min re binivîsin komentarê bê baş a beşeriyet ji ku dê hatiye. Birayê min bi milyarê sala ev dinya heye. Çiqa milet û mexlûqat hatine ser rûyê vê dinyayê di van milyara de bes yekî tenê zanê, tebîet e, Xweda ye, xweza ye, ew tenê zanê. Zêdetir ev qa tiştê di nakevin serê min. Wele ji eslê we eslê beşer ji meymûna ye û eslê beser beşer ji gîganta ye û eslê beşer ji Adem û Hawa ye. Yaw Adem û Hawa birayê me piştî çîrokê Îbrahîmî û Mibrahîmî hatin Adem û Hawa derketiye dînê Îbrahîmî û dînê Îbrahîmî î herî kevn î herî kevn 3000 sal emrê wan ne qurbana çavê we. Baş e beriya wî 3000 salî bi milyonê sala bi milyonê sala miştexil ew ji ku derê hatin? Ji xwe re bifikirin, mantiqî bifikirin. Bi van xûrafatê pîs û vala şaş nebin yaw. Yaw çilo kevê serê we û kevê eqlê we. Wek şevê di ka bira de birakî di gola îblîs heye û îblîs kevê serê zilama û serê zilama xerakê û îblîs karê xwe bikê jin û çûye di herdo zilama re razaya. Yanî herdo zilam tecawizî yan zinêkarî bi îblîs re kird û lê dihisin û jê jî bawer dikin. Ê. Xurafat in xurafat in. De tfadil ya yanî tfadil Ustaz Elawî. Tê çi ji vî miletî re pêşî. Demek xweş û geş ji bo ne her însanekî dilgeş.